Temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin kanalê me. Em di vê vîdeoya xwe ya nû de dixwazin helbestekî Seydayê Cegerxwîn bînin ziman. Guhdarî xweş. Li welatê me Xerza dîkek hebû şareza. Rokê çû nav dîka ji wan re got hêdîka, ji wan re got hêdîka. Rabim bêjim mirîşkan, bes xwe bidin enîşkan. Dîk û mirîşk bûne kom, berê xwe dane cem bûm. Leşker tev bûne lek, hîn çeleng û hîn kulek. Berê xwe dane çolê, tevlî koç û tev êlê. Teyra dîko nagehan, hatî leşkerkî giran. Tev defirîn ji malan, berê xwe dane balan. Ew jî li hev bûne kom, yekî rabû gote bûm. Ey padîşahê teyran, wey serbilindê Tûran. Rabe ser xwe tu mîro, ji bo me bêje îro. Ev leşkerê bêjimar, gelo heye jê zirar? Bûm kenî û gote wan, bakim bazê pehlewan. Hudhud rabû ser firaz, wî çû bi lez gote baz. Go rabe ey tu bazî, şah te îro dixwazî. Baz çû cem şah li banî, destê xwe li ser hev danî. Go ey xwendekarê min, zû li min ke barê min. Bûm gote bazê xwînxwar, bi lez rabe here xwar. Bazî rabû weke şêr, firek da xwe hate jêr. Bazê terî bi rêşî, hate cem dîkê pêşî. Destê wî girt û hejand, nutiqek jê re dirijand. Ulan sen nereli sen? Go em xelqê Bêdlîs in. Sizin burada ne iş var? Dîk xeyîdî lê da dar. Bazî eşeda xwe anî, dîk jî darê xwe danî. Go bi zor û bi gazin em heqê xwe dixwazin. Baz go kî ye serleşker? Go tu nizanî ey ker. Ez im paşa, ez im mîr, ez im şahê cîhangîr. Bazî çû cem dîkê din, dîko ew jî wekî wî. Tevan go paşa û mîr, kesî nego ez wezîr. Nefer bûne yuzbaşî, heta giya ê paşî. Bazî rabû çû banî, li ber destê bûm danî. Tilûr tevlê bûne kom, qaleya eyyuhel qewm. Hatine ji mala xwe, divên îstîqlala xwe. Bûm go bazê dilawer, gelo kî ye serleşker? Go tev paşa û mîr in, bê wezîr û gizîr in. Bûm hêdî rabû ser xwe, taca xwe da serê xwe. Go bi taca serê min, kes nîne hemberê min. Rabin wek pehlewana, de em herin ser wana. Hatin teyrên du birak, ba kirin kund û qirak. Go hûn werin binêrin, ka em îro çi mêr in. Dîka xwe da enîşka, bû qidqida mirîşka. Go fermana we rabû, koma we ji hev bela bû. Ê ku kuştin, ê ku man, hatin gundan bê guman. Wan jî weke me kurdan destê xwe ji ber xwe berdan. Elok, tûtik û qaz tê de bûne belengaz. Tev de ketin koxê reş, çîroka me ji were xweş. Wek Seydayê Cegerxwîn hemî bûne dilbirîn.